Temaşanên hêja programa Pirs û Bersiv xebata xwe berdewam dike bi formata teze de. Programa yekemîn kî derê mêvanê me Rostem Bakoyan bû çawa pirsê Cimatê da texmîna we dîtiye kê ji neytiyê dikare niha ka bivîne ser ekranê xwe. Em bêjin ku programa duda jî em çend roj şûnda em ê şikil kin hûn dikarin pirsê xwe bişînin. Mêvanê programa duda jî birêz Tamaz Desinî ye, Serokê Federasyona Êziya li Fransiyayê ye. Dikarin pirsê xwe me re bişînin, komentarya da lêkin û di navbêra programa me de birêz Tamaz Dasinî cewaba wan pirsa wê bide.